Belê, min behsa çi dikir temaşevanên hêja, min behsa civîna Kongreya Niştimaniya Sûrî dikir, min got em ê di vê bultena hefta girîngiyê bidin vê mijarê. Ecindeya kongreyê gihîştiye min. Ez ê ecindeya kongreyê nîşan bidim, piştre ez ê biçim cem Diktor Ferîd Sadûn, akademîsyenê Kurd ku ev çend roj in li Şamê ye. Çima li Şamê ye? Armanca wî çi ye? Meseleya wî çi ye? Piştî ku çû Şamê gelekan êrîşî wî jî kirin. Em ê vê meselê pê re gotûbêj bikim. Hêdî ez vê nîşanî kamîrê bidim. Binê temaşevanê nêja. Ji xwe ev ecindeya dikarî foks bikî, foksa wê zehmet nebe. Ev ecindeya kongreye sibe roja yekemîn e 24 meha Şubatê, roja 25 meha Şubatê jî hûn dibînin. Ev niha gihîşte min, min hez kir hûn bibînin. Baş. Ok. Belê. Doktor Ferîd Saadûn akademîsyenê Kurd ji Şamê li gel min e. Doktor dema te baş be, bi xêr hatî. Evar baş, spas. Doktor, tu endamê kongreyê yan na? Ere, yani vexwendin hebû lê ez beşdar nebûm. Tu çima beşdar nabî? Hela destpêkê de yanî wek ev kongre mebesta wî na gerek e komîteyên jê derketan û ew komîteyên hanê bixebite li ser dirustkirina gelek mijaran, mijara siyasî û mijara aborî û mijara nivîsandina destûr û mijara hilbijartina û mijara damezrandina berleman. Yanî ev qende mijarên hanê gerek girêdayî bana bi vî kongrê hanê be. Yanî gerek encamêk ji vî kongrê derketana ew encamana yanî Di bihatana li wana nerîn weke biryarin sereke ev biryarên hanê jî hikûmet pabendî wana ba. Ji ber bi xwe yanî Serokkomarên Sûriyê Ehmed Şer anî ser ziman got ev kongreyên hanê encamekî bide ew encamên hanê wê nexşerêyek siyasî ji dahatûya li pêşveroja Sûriyê de wê bide xuyanîkirin û em ê pabendê wê projeya hanê bin. Lê mixabin yanî piştî rûniştina çêbû rûniştina Eke beriya çend roja çêbû li Şamê, ew rûniştina hanê da xuyanî kirin ku ev kongreyê hanê kongrekî wek kakilekî vala ye, encamêk jê re dikevin, ewana ne wek biryara li wana tê nerîn, li wan tê nerîn weke qewîtî, weke yan tiştin şêwermendî ne. Okey, doktor, dixêm dibêje ku Kurd tê de hazir dibin, lê ne weke yanî ne weke şand, ne weke grûp, ne weke kutle, şexs beşdar dibin. Rast. Kî wê beşdar bibe doktor sibe ji Kurdan? Tu zane yanî hevdîtinê bi vî vî camêrê hane re me hevdîtineke dirêj em li hevdu rûniştin û avaya hat nîqeşkirin yanî ev ê çawa karibin yanî pêkhatên Sûriye gişa beşdarî vê kongreyê hanê bikin. Ew dibêjin yanî li gor biryara wana li gor yanî rêbaza gidanînê wek ya dibêje şêwaza gidanînê ji bo bibe pîvaneke ji bo hilbijartina va xelkên ku wê beşdarî vê kongreyê hanê bibin bi rastî cem wana ne diyar bû lê weke biryarekê li cem wana hebû çi kesê dê em bêjin yanî di saziyekê de be di partiyekê de be di grûpekî de be ewaya wê bi navê xwe bê vexwendin çê nabe bêjî bê ez nûnertiya vê rêxistinê dikim ya vê partiyê dikim ya vê saziya hanê dikim. Ewa dibêjin yanî ev biryara hanê ne li ser Kurda tenê tê cîbicîkirin ev li ser her kesê ku wê bê beşdar be di kongreyê hanê de wê li ser bê wek em bêjin yanî wê bê vexwendin hetan êgê hevalbendê wana bijî wê bê vexwendin bi navê xwe wê ne bi navê saziya xwe bê vexwendin. Lê piştî ku ji min yanî eşkere bû diyar bû hat zelalkirin ewana Karek dikirin wek karê komîteya dikirin. Yanî bi rastî ew kesên ku vexwendibûn ji bo ku beşdarî vî kongrê bin, ji xwe rûniştina ji bo a parêzgeha Hesekê ev tiştane gelekî dan xuyanî kirin. Yanî pêkhatên Ereb ê ku ji derve hatibûn ji xwe nemazek pirê wana ne ji parêzgeha Hesekê bûn, ji derve ji Qetar û ji yan Kendava Erebî hatibûn ewana beşdarî bûn û ew komît kar dikirin. Aha doktor lê binêr doktor min li îro li press konferansa dixêm gudarî kir. Serê heta dawî. Dibêje Kurd hatin. Yanî we weke we bi navê Kurdan dibîne. Yanî dibêje Kurd hatin em li gel Kurdan axifîn. Yanî we hûn hatin bi kar anîn ti nagî ne di wê qenaetê de yî tu û kesên din yên ku hûn çûne bi dixêm re rûniştine dî dibêje Kurd hatin. Yanî pêwîst nake partiyên Kurdî, aliyên siyasî yên Kurdî, tevgera Kurdî werin dibêje me Kurd dîtin. Hûn bi vî rengî we ziyan negihande 4 milyon Kurd li Sûriyê diktor? Hûn bi serê xwe çûne Şamê? Na zane zane ev ya çawa? Yani Min gudarî kir yanî. Doktor wî ev tişt got. Got Kurd hatin ez bi Kurdan re rûniştim. Kurdê Hesekê hatin. Hûn Kurdê Hesekê ne yên ku çûn hûn Kurdê parêzgeha Hesekê ne. Ne ji bo ji bo ka çîroka zelal be yani çawa çê anaka hevdîtina me pêre hevdîtineke cuda yê wek yekî kesayetî dervî kongir. Beriya kongir bi du roja. Ev hevdîtin navbera min û wîna de çêbû û me geng geşe kir wê çawa em ê vî kongirê hanê bên bi Kurd tê beşdar bûn dengê Kurda tê de hebe. Mixabin yanî ewana pîlanê ge datînin û ser ragihandê ne tiştî tînin ser ziman ne wek tiştê ge bira çêbûyî. Yanî hevdîtina me pê re ez ê bên beşdar bim lê ez ê wek xwe bêjin. Ez ê ji xwe em wek ew dibêjin û em jî dibêjin. Ne nûnertiya miletê Kurd dikin ama kesayet hatin wek kesên serbixwe. Ê çima hûn bi kes diçin diktor? Baş e. Binê ez net yanî tu niha mîvanê min î lê berî te jî hinek kesên din çûn. Aliyên siyasî bûn, aliyên siyasî dibêjin meselen berpirsê ene kesê çûne. Tiştê ez zanim yani ez nizam wekî din kî çûne. Ene kesê dibêje ew temsîla me nakin, dixêm dibêje min weke şexs ew dîtine, weke encûmena Kurdî ew nedîtine. Çima we sebir nekir hûn li bendê neman ku tevgera Kurdî bi yek şandê biçin Şamê hûn her yek ji we bi serê xwe çû? Zanit vê ev ye cîwaziyeke di navbera ve her du aliya de heye. Çawa ye? Yanî hevdîtina wîna bera diyar be. Yanî Bira diyar be. Yani wala yanî berpirsyar ene kesê çûn ya neçûn bi Doktor Hekîm û bi Mamoste Brahîm Biro rûnişt. Tamam. Ev yanî wîna wîna ji min xwe re got ge me ew vexwendî kirine ji bo gidî kongrê hanê beşdar bibin lê me ew vexwendî kirine weke kesayet ne weke nûnerên ene kesê ya wek nûnerên miletên Kurd wana ji xwe gotibûn em beşdar nabin bi navê xwe, em beşdar bibin me bi navê ENKS'ê beşdar bibin. Lê endamên ENKS beşdar bûn di vê rûniştina a parêzgeha Hesekê de. Tê de beşdar bûn û wana nanî ser ziman ku ewana nûnertiya ENKS'ê dikin ya nûnertiya miletê Kurd dikin. Di nerîna min de hevdîtina bi dixêr re tiştek e û beşdarbûna kongir tiştekî din e. Yanî tiştekî gelekî balkêş e dema gava ku tu her wana bibî û tu wa guhdar bikî û tu zanibî bênêta wa çi ye yanî mebesta wana ji vî kongirê hanê çi ye. Ev tiştek e deyn alîkî eva ye gerek Kurd pê re bûbana. Gerek Kurda yanî komîteke wa heba şandeke wana heba li Şamê ew li ser bixebitiye û zanîba bê çi Şamê dibe ya çi pîlanê dijî Kurda bin ya ê Kurda re bin. Yanî nerîna wan li ser Kurda û çareserkirina pirsgirêka Kurdî çi awayî be gerek Kurda hevdîtin çêkiribana ev ya. Ez dibêjim yanî kêmasiyeke di vî alî de heye ji aliyê Kurda ve. Ji aliyekî din ve yanî wextê dema gava ku dibêjim hûn bi xwe dî kirine weke kesayet ne weke sazî û rêxistin. Bera ê bi nerîna min de wê tiştekî pozîtîf ba gava ku Kurd beşdar ba bi navê xwe jî kê beşdar ba ne ji ber gelek azar û êş giyandin li Kurda di vî kongrê halê de. Yanî kesin ji wana re bûn di girtî dev avêtin qesedê û dev avêtin Kurda ji xwe ew dibêjin hekî ser ziman yanî Kurd tişt dikin û qesedê û PYD û ENKSê tiştekî din e yanî cihaziyekê dikin navbera rêxistina û miletê dibêje em bi milet re ne lê em bi ne tevgera siyasî re ne. Dema gava yek wê dekê beşdar bû karibe redda wana bike wê tiştekî baş ba lê dema gava ge ev kesane jî beşdar dibin û bêdeng dimînin û redda wana nakin ev vê naderim tiştekî xerab. Ê ki beşdar bû gerek ji wa vegeranda bê em kîn û em çi dixwazin yan û ji bo çi em hatine vê dekê beşdar bûn û mafê me çi û xwestekê me û armanca me li Sûriyê de çi ye. Mixabin ev tişta nehat ser ziman. Ji ber wilo êm ez rexne dikim tevgera siyasî ya tê beşdar bibe ji ber mane daxuyaniyeke ene kesê daxuyaniyeke derxist got bi navê me bê em ê herin bi navê me neyê em narin yani bi navê baş e doktor temam hûn baş e niha tevgera siyasî ne li Şamê ye bi fermî okey yanî hinek endamên wan hene lê bi navê xwe tevgera siyasî li Şamê ye tevgera siyasî li Şamê û sekreter li Şamê ne. Ê ji bo çi baş e çi dikin ewana li Şamê doktor? Pirsgirêka Kurdan vê vekê. Çima her yek serê xwe hatî? Yanî çima her partiyeke sekreterê vê navê starin avaş te dibêjin. Me ew dîtin û wana rûşî zêdî sekreterekî û hene jî êk enekesê wê dervî enekesê jî li wê te verahanê û tu ofîs vebûn yek a meselê yek a enekesê jî li wê dekê vebûn. Çima ev kesana bi tena tena tekane tên li wê dekê kar dikin? Çima Kurd şandeke wana yê hevbeş tune yê li wê dekê kar dikin? Çima komîteke wan, grûpeke wana yê tune yê? Bere ne bi navê PYD wana kesê, bere bi navê Kurda bi li wê dekê komîteke hebe hevgirtî dê ew kar bike û hemahengiyeke di navbera ew tevgera siyasî û Qamişlê hebe, li Hewlêrê hebe, li Kûtekê hebe. Ev pirsgirêka tune ye. Lê hatine li wê dekê ne wek sekretera wê de hevdîtinan çêdikin û xelkê dibînin ji bilî hikûmetê yanî hevdîtinên wekî dijî tên damezrandin û tên lidarxistin. Wa hevdîtina dibîne her sekreterek bi tena xwe dire her yekî qiyadîkî serkirdayeke partiyekê de ye dire hevdîtina çêdikin û belkî te hûn fotoya wana jî hûn dibînin bi xelkê re ya wî derê vê dikê çêdibe. Ev gelekî kêmasî ye ez lê ev ev gelekî xerabiyê. Wê bigihîne tevgera wê bigihîne yani armanca Kurdî pirsgirêka Kurdî. Hûn ê beşdar bibin doktor, beşdarî kongrê bibin, mesele tê sibê beşdarî kongrê bibî? Na ez beşdar nabî. Kî? Doktor. Yani ana vê êvarê dîsan pev re axivîn. Ez bi rastî ji te re vekirî dibêjim. Dîsa bi min axivîn û divê kesê wek we yani ji me re dibêjin hûn kesin niştimanperwer in, hûn kesin wetanî ne yani. Werin beşdar bibin û tişta li ser ziman zana anaka yani li gor hevî navê çi danûstandina me îro bi wana re wê ji parêzgeha Hesekê bişî wê 25 kesa bibin. Yani berê gerek ji parêzgeha Hesekê Wê hebin doktor, wê hebin 25 kes ji Hesekê Kurd wê hebin di kongrê de sibe. Ez yani tiştek ez zanim êk ji wana çûne li wir in. Li wê de kên anaka yani hinek hene ez nabê wana nabêjim. Bes ez zanim bêj kê û kê re çûye wê beşdar ji ber ev rûniştina çû beşdar bûm û hevdîtinê piştî kongrê jî bi wana re li dar xistin. Ana jî ewana wê beşdar bibin. Yani kesek wê rojê hazir bûn wê sibê jî wê wê hazir bibin. Tê hinek ji wana ez nabê giş wê hinek ji wana wê beşdar bibin. E baş e doktor beşdarbûna wan wê wê zerarê negihîne pirsa Kurd yanî wê demê dixêm û yên din wê bibêjin Kurd beşdar bûn. Ev e. Wê ji Ewropiya re jî bêjin, wê ji dunya re bêjin nûnerên Kurdan li vê derê ne beşdar bûn. Bê ku tevgera siyasî ya Kurdî beşdar bibe. Yanî sibê yek nikare ji Dixêm re bêje Kurd beşdar nebûn. Dixêm wê lîstê derxe wê bêje ji te re 25 kes Kurd ji Hesekê beşdar bûn. 21 kes hazir bûn. Zane ez karim ji te bibêjim 15 ji wana ne Kurd bûn. Bi navê Kurdan axivîn û ne Kurd in. Yanî îşê wana yanî Ez dikarim bêjim yanî gelek zerer jî giyandine pirsgirêka Kurdî di Sûriyê de bi navê Kurda diaxivin. Ji ber li derve bûn û dijî Kurda xebat dikirin. Ew kesana beşdar bûn bi navê Kurda. Ez dikarim ji te re bêjim kesên ne Kurd bûn bi Kurdî diaxivîn di wê civatê de û bi navê Kurda diaxivîn. Pirsgirêkeke gelekî mezin e. Piştî ke ji me re hat xuyanîkirin ke ev kongrê hanê wê ti encam jê dernekevin û pirsgirêka Kurdî weke Kurd dixwazin wê neyê yanî nîqaşkirin li ser wê ne û ser mafê Kurda wê Tiştî yanî ti gotin li ser çênebe ya ti biryar li ser nayê standin. Piştî ki hat zelalkirin û hat xuyanîkirin ana kak êk her vî kongrî hazir bibe wek kesayet dirij xwe re hazir dibe lê mere dibîne dixwaze zanyariyên wî li ser hebin ew tiştê ki lê ki here beşdar bibe û xelkê di wî kongrî de rabin bêjin kurd mêvan in ji pişa 1925 hatine Sûriyê û divê mêvantiya xwe qedrî wê nabigirin û li wan guhdar bikin û wana venegerîn ez dibêjim ê eva dikeve yanî dikeve çarçova xiyanetê de bi rastî. Gelekî spas hêvî dikim Kurdên ku li wê derê ne doktor berjewendiya netewî ya 4 milyon Kurd bidin pêşiya mesleheta xwe ya şexsî. Zane kek bes ez got na dawî bêjim. Ez got na dawî kê bêjim. Yanî Kurd aneka derfeteke zêrîn vebû. Ev şeş meh li pêşiya me ne ji ber hetanî aneka wa xwe nedayî ser hev û bingeh ji xwe re negirtine cihê xwe asê bikin û karin rêveberiya vê dewleta hanê bikin. Aneka rê gelkî vekirî û derfeteke gelkî mezin hatî vekirin. Gerek Kurd yanî ez ez bere ne şandeke hevbeşî Kurdî jî aneka weke PYD û ENKS'ê ser dixebitin. Komîteke Kurdî hebe Şamê ana bixebite ji ber ev derfeta hanê giberdan û vê hikûmeta nû eva yanî em lê der weke hikûmeteke radîkal gihat û cihê xwe girt û piştî bi dewlet ava kir û hikûmeta veguhêz hat avakirin û ew mîsaqa destûr hat derxistin piştî wê nema wê nema karibin tiştekî bikin. Îro ji wan tê xwestin bi komîteke kurdî hevgirtî hevbeş hebe li ser yek hemahengiyê li ser yek helwestê li ser yek projeyê pevre karekî li Şamê bikin û hevdîtina li daxîl dikaribin wana bide naskirin. Bi pirsgirêka Kurdî. Ez dibêjim ki vê derfetê ez ji xwe berdin wê xerabîk mezin bigihê pirsgirêka Kurdî Sûriyê. Belê. Gelekî spas yanî ew sibe kesên ku Kurd bin bi navê Kurdên yan jî ne Kurd in lê bi Kurdî diaxivin. Yanî gelek kes li Hesekê li parêzgahê Hesekê hene ne Kurd in bi Kurdî diaxivin dikarin texmîn bikin Kurd in. Sibe ew kesên ku beşdarî kongreya Şamê bibin nûnertiya Kurdan û tevgera siyasî ya Kurdan ya du sibe ye. Sibe mîvan tên xwarinê dixwin. Min dît plan min dît li cem min e. Sibe xwarinê dixwin, di sibe jî dest bi civîna dikin. Gelekî spas Doktor Ferîd Sadûn, akademîsyenê Kurd ji Şamê. Spas. Sax bî.